ئەمڕۆ ئێمە وەکو پەرلەمانی کوردستان بە ئامادەبوونی زۆربەی هەرە زۆری فراکسیۆنەکان زۆر بە گەرمی بە خێراتنی بەڕێز عوسمان بایدەمیر سیاسەتوانی ناسراوی گەلی کوردستان کرد و خۆشحاڵ بووین بە سەردانی بەڕێزیان بۆ پەرلەمانی کوردستان و لە پەرلەمانی کوردستان ئێمە شانازی بەوە کەین کە سیاسەتوانی وەکو عوسمان بایدەمیر هەیە کە لە پێناوی ئاشتی و دیموکراسی و پێکەوە ژیانی گەلان لە ناوچەکە لە پێناوی خۆشگوزەرانی هەموو لایەکەوات و تێکۆشانی کردووە و ئەوەشمان ڕوون کردەوە کە ئێستا پەرلەمانی کوردستان نوێنەرایەتی تەواوی پێکاتەکانی گەلی کوردستانەکە و ئێمە سوورین لەسەر ئەوەی کە چارەسەری ئاشتیانە بۆ پرسی کورد لە باکووری کوردستان هەبێ لەسەر بنەمای پێکەوە ژیان و بەرژەوەندی هاوبەش و ڕێزگرتن و لەسەر بنەمای دراوسێتی باشتر لەگەڵ گەلانی تریش لە ناوچەکە جارێکی تریش بە ناوی پەرلەمانی کوردستان و تەواوی فراکسیۆنەکانی پەرلەمانی کوردستان کە ئێستا نوێنەران لێرە حازرە زۆر بە گەرمی بە خێراتنیەکەن و شەرەفمەندین بە پێشداری بە هاتنی بەڕێزیان بۆ پەرلەمانی کوردستان. بەریە هەر تشتی ji bo min ev roja ev dema rojekî û demekî dîrokî ye. Şeref û rûmetekî mezin ku ez îro li gel biraderên hemû hezmekan li Parlamentê Kurdistanê. Bi rastî ev fersend û derfet û sûdekî gelek mezin e ji bo her çarperçe Kurdistan. û her wiha ev fersend û derfet û sûdekî gelkî mezin e ji bo hemû gelên û bawerîn û mezhebiyên hemû rojilata navîn. Îro min carek din bi çavê serê xwe dî ku Parlamentoya Herêma Kurdistan, Parlamentoya her wiha him Kurda ye, him Tirkmena ye, him Ereba ye, him Ermeniya ye, him Mesîhiya ye, him Mihemediya ye, hem Kakaiya ye, hem Êzidiya ye. Maşallah ev e. Tiştek em dixwazin ji xwe ev e. Ku ev li xaka Kurdistan pêk were, ku ev li Tirkiye pêk were, ku ev li Sûriye pêk were, ku ev li Tehran pêk were, ew tê wê mane ku wê aştî pêk were, wê demokrasî pêk were. û her wiha ez gelekê xweşxalim ku îro bi ittifaq xebat li parlamentoda tê meşandin. Ez li Hewler bûm. Min serdanî Baxda kir û her wiha min serdanî Silêmanî kir. Bi xwe berê ev avaya ava nebû. Bi sed hezaran berdel hatin dayîn, şehîd hatin dayîn. Ecarek din weka ewladekî miletê Kurd beşna xwe li ber hemû şehîdên çarperçe Kurdistan ditewînim ku wan jiyana xwe feda kir. Lazim e ku em jî layık bibin ku ev avaya heya bi heya mayînde bikin û fena roniya çavê xwe li vî avayê biparêzin û her wiha hil bidin ku ev avaya li her çarperçe Kurdistan pêk were. Ji bo xatirê demokrasî, ji bo xatirê aştî, ji bo xatirê jiyanekî hevpar. Yek xeyalek min heye, yek pirsek min heye. Gelo ji bona sulhê, ji bona aramiyê li rojilata havîn pêk were. Ji bona ku mirin û kuştin û şer û pevçûn li rojilata navîn pêk nehê. Her çarperçe Kurdistan hizbên Kurdistanî gelo em dikarin stratejiyek hevpar ava bikin. Him ji bona ku îtifaq di navbera miletên Kurd ava bibe û her wiha ev tifaq û îtifaq bibe bingeha aramiyê li rojata navîn. Bibe bingeha demokrasî li rojata navîn. Bibe bingehe ku li rojata navîn şer û pevçûn û mirin û kuştin pêk nehê. Hemû mişkilat bi riyên danûsendinê, bi riyên müzakerê, bi riyên diyalogê betine çareserkirin. Ez hêvîdarim ku ji destê kî çi tê ji bona îtifaqê û ji bona stratejiyekî hevpar xebata xwe bide meşandin. Ez weka ewladekî miletê Kurd amadeyim ku ji bona îtifaq û islahata miletê Kurd û Kurdistanî xwe vexfê vî xebatê bikim. û her wiha ez gelekê xweşim ku hemû gul û rengên Kurdistan di ev parlamentoya da cêxwistendî. Saet xweş be, dest xweş be, her mayînde be. لەگەڵ سەرۆک بارزانی کۆبیتەوە ڕۆڵی سەرۆک بارزانی چۆن دەبین لە یەخستنی دەنجی کورد لە هەر چوار پارتی کوردستان. Ez bawerim rolekî gelkî mihîm e, gelkî girîng e. Zor spas. Dilû can destur kurban destur. Niha
ده parlamenter hevalên min di zindandayê. Berê Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ û her wiha parlamenter heval û hogirên me. Her wiha şehrevan, şehredar di zindandayê. Ez bi bîr û bawerim ittifaq stratejik hevfar û bi bingeh ku ew heval û hogirên me jî azad bibin, karibin bi rêk û pêkên aştiyane xizmetî milletê xwe bikin. Ya do em ez dil û can serkeftin ji Kongra HDP dixwazim ku îro niha Kongre pêktê û mixabin ez nikarim biçim Bakurê Kurdistan. Mixabin ez nikarim biçim. İnşallah roj wê bê em ê karibin li Bakurê Kurdistan û li Tirkiye ev biraderekanên xwe dawet bikin û ez jî weka ewladekî milletê Kurd karibim van biradekanên xwe li wê derê mîvanhezî bikim, mazîvanî bikim. Ji bo xatirê ku rewşan siyasî mixabin niha ez nikarim biçim. سريع ولا